Piştî sê mehan nerûniştinê, sibehî destpêkirina civînên Perlemanê Kurdistan girîngiya wê çi ye? Eger perleman necivîba metirsiyên wê çi bûn? Destpêkirina civînên perleman çi destkeftekê dê li pey xwe bîne? Erê dê bikaribîtin perleman aliyên nakok li ser yasa hilbijartinan, komîsyonê û çendîn pirsên dî bîne ba hev? Ji hêjayê Bijar Koçer, Serokê Komîteya Yasayî li Perlemanê Kurdistanê dipirsim. Hêjayê Bijar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 spas bo vê dema hewa. Girîngiya destpêkirina civînên perleman di vê demê de çi ye? Eger necivîba metirsiyên wê çi bûn? Belê. Êvar baş Îman Xan. Taban eger ez ji vê dest pê bikim, yasa jimareyek ya sala 92 yasa hilbijartina Perlemanê Kurdistanê, her wisa yasa jimareyek a sala 2005 yasa Serokatiya Herêma Kurdistanê, her wisa peyrewê navxweyê Perlemanê Kurdistanê amaje bi sarê pê det xola perlemanî çar sal in. Li şeşî 11 sala 2018 dest pê diket li şeşî 11 sala 2022 ku ev sala ev kotayî têt. Eger ev wez'e berdewam ba, wez'ê ev li ser perlemanî de hatî yê berdewam ba, metirsiyeka zor mezin li ser herêmê hebû, dikevte nav feraxên destûrî yasayî di gelekê neçaverêkirî de ku bi dîtina min jî ew ferax yekem car bû ew feraxê hindê mezin destûrî ji sala 92 ta nûke ku bi ser herêma Kurdistanê de nehatîne wekî. Eger perleman biba şeşî yazdeya ev sal e, Perlemanê Kurdistanê şer'iyet nedima. Wextê şer'iyet nemîne li Herêma Kurdistanê yan li her welatekê dî cihetekê hey yê muxteseb encamdana hilbijartina jî komîsyon e. Mişkîla me ya mezin evro ev e bû me komîsyon nîne, şer'iyet nemaye komîsyona nûke. Li vêrê yanî metirsî li vêrê yanî dest pê diket û dibite pisyar. Aya ger ev wezayê berdewam ba perleman midê wê xilas ba dê te hilweşandin. Me çi li dîv yasa komîsyonê jî komîsyona serbexwe ya hilbijartina li Herêma Kurdistanê take desthilata hesrê ye bi encamdana her hilbijartin û rapirsiyeke li Kurdistanê. Ê me ew jî nîne şer'iyet nemaye. Li vêrê ew mexrecê ku wextê welat mehtac bi qûla perlemanî bi dimayî tê di komîsyon e. Perlemanê me da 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 şer'iyet nedima. Komisyon nîne. Komisyon jî me nîne. Ev wez'ê da Herêma Kurdistanê kefte tê de şeleleka ya ya geleka neçaverêkirî da ser Herêma Kurdistanê êd. Xoşbextane diyar e nêzîkbûnek navbera aliyê siyasî de heye. Ev mubadirên ji layê berê Serokê Herêmê û berê Serokê Hikûmetê û hêz û layenên siyasî ve û Egî bijin emelekê baştir daye ku Kurdistan nekefte di vê metirsiyê Giringiya destpêkirina civînên perleman di çi de ye? Giringî tindê daye ku wekî cenabê te dizanit yanî ev sala sala dumayîk ye vê xolê. Ev werze jî teqrîben mehê may werzê dî yanî em şên dibêjin dî peyrewî nîv werz mehê may. Ev werzê dumayîkê mehê may. Yanî eger em vî werzê çend yasa û pêşniyazê yasa û proje yasayê li ber destê me Em da vê re bigehin, bikeyne yasa. Dîsa parleman biştêt rolê xwe yê çavdêriyê bibînit ku wekî di bernameyê sibayî jî de yê diyar e kiş rolê çavdêriya parlemanî li ser hikûmetê ye û terh mewzû amlî li minaqişe ye ku bi amadebûna wezîrê tendirustî dê te kirin ser raporta Lijna Tendirustiya Parlemanê Kurdistanê. Her wisa li dîf yanî melûmat û tensîqa parlemanî li gel Encûmenê Wezîran ey mecmûeyeka diya proje yasa ji layê Encûmenê Wezîran ve êne teqdîmkirin. Bi wendî giring e ev celsa sibahî de ev proje tên jî bibine yasa û pesend bin û her wisa Çend proje yasa û yadaş li ber dest in? Belê. Li dîv bernameykarî diyar e ku dê xwendina yekê bo pêşniyaza yasayekê hête kirin taybet e bi kertê tendirustî ve bi navê pêşniyaza yasa Hêzkarî tendirustî ku behsê kadirê pizîşkî û tibî diket di vî kertî de. Her wisa xwendina yekê bo proje yasa Wezareta Şarewanî, xwendina yekê bo proje yasaya bexşîna mitmanê damezrawe û damezrawê perwerdeyî. Ev e li dîv bernameyê sobahî yê li ber destê me ne. Dîsa li birga çarê ji dumayîka bernameykarî yê danîşina sobahî xwendina duwê ye bo du Proje yasayê dî yekê ji xwe dest bi serdagirtina wan kalayên qaçax ew yê memnû li nav bazarê Herêma Kurdistanê. Proje yasa dijî ku dê qîra duê bûyê te kirin. Tedîla tedîl tetbîqa yasaya Rîayetul Qasirîn e ku dibêjinê çavdêriya navcawanan. Çi derheqê yasaya hilbijartinan? Mumkin e alî bigihine rêkeftinekê li parleman ev nakokî hel bibin? Ev hemî hêz û layenê siyasî yanî ev babetê herê serekî ye lef hemî hêz û layenê siyasî her wisa li Parlemanê Kurdistanê jî ji layê serokê fraksiyona ve babetekê muhîm e giftûgo li ser hatiye kirin. Em hest pê dikin yanî lêk nêzîkbûn û lêk têgihiştineka hey bi wî mercî ku careka dî parleman ev muessesa Resmî muessesa destûrî li Kurdistanê careka dî şelel negirt û tehtîl nebe. Hemî pê re ne yasa bête guhertin. Partî çi dibêjît? Ez bawer nakim yanî partî bibite sebebê hindê ku kêşa dirûst biket bo her yasayekê. Partî zorî ne çi cara bi kar neyînaye û taybet mebesta min ji ku zorî ne çi cara bi kar neyînaye. Kurtasî kak Bijar, hilbijartin lê nekirin dema xwe de yan ne dema min xelas? Ez bes vê temam bikim. Partî zorî ne çi cara bi kar neyînaye taybet bo wan yasayên Tabîetekê siyasî hey. Temam. Bersiva min kurtî. Hilbijartin dê nekirin dema xwe de yan ne? Ez neşêm pêş ehzabê siyasî û layenê siyasî ve yanî vê biryarê bidam rastî. Ez evro mêvanim wekû serokê lijneya yasayî me. Bît yanî eger nuke jî û di vê mawê çendekê nêzîk jî de îradeyeke cidî hebit belê nuke jî mumkîn e. Êjayê Bijar Koçer Serokê Komîteya Yasayî li Parlemanê Kurdistanê gelek spas bo hatina bi xêr bên ser çawa.